Yo yekê vê re ez mirîm birsa de yaenî Xwedê kesê birsî nehêlît û ya duwê biçiktirîn hotêl min girtî pêk ve tu jin sekenî ku çi mesele. Ev care dê çîne erdekê zêde zêde ya ecêb û canzek wekî hîn taswîrê de dibînin û di vîdeoyê jî de dibînin ev cih bira cihê kempîngê ye yanî cihek e. Çi bo nayê te gotin ha yanî piştî min dîtî ez ê vê vîdeoyê çêdikim ku bêjim te min gelek xweşî jê bir ev e ew xurfeya ewa ez dê îcar kem bo sê roja teqrîben. Bira to biçîne jûr ve sekenê çi heye çi nîne yanî kilîl yalla were derê bira sekenê jûr ve rastiya paqij bû tiştê te divê tênî li vêrê textê te yê li wêrê bira mêza zadî cam wêre he eve jî xerîtê jî def nede bira ka dê kî veçî kî ve naçî û selaca te jî ya li wêrê û qunsora li wêrê yanî xurfa kamil e. Dê gelek bêjin paka tewalêt, tewalêt ê bi rex ve zanî tewalêt we gelet paqijin û hemam û cihê serşiştinê hemî yê di vê rê heyî wê ca bi we yê nerwîç. Ez dê bi we li location we danim cihekek zêdeyê xweş e nîzîkê birû min da li Hamar yanî ev karte jî da min gotî ya serşiştinê ye bota belaş ev e jî da min wek hediye got em min tiktokê te yê dîtî bira ev tişte xir dane min Yê zêde ekstra min jî got gelek supas bira pa hem çîne Kurdistanê xwe xwe hem heqê taksiya deyn kes çed ya nade te me bira welhazil ev tişte xirdanî yêt paqij yêt nîw cidît eve jî çarçeva textiye manê vêt mirov gel xwe bînîtin yêt mirovî paqijtirin bes wa jî yê teyneke te ji bîr kirbît ew jî dane min belaş min ji bîr kir bi rastî kempîng yanî xweşiya kempîngê çi ye def min masî girtine Wêja min sekire xerîtê bira sekene xerîtê tiştê te vêre tu şê melevonî bike vêre melevonî bike vêre girîlê bike vêre met'emeka li wêrê sefînê dê vêre hojî vêre jî dê bixwe masiya girî yanî tiştê dilê min dixwazî tiyê li vêre hey te li hê bi xwedê xweş a. Bira eve jî cew e saet 11 şevê ye. Bawer kin ji vî cewî aramtir û xweştir nîne. Bira ku edûnî keçî tamal nivîtin çaverê vîdeoyê dixweş min sibey bay.